Anatolyayê bajarê qedîm Smîrna ku niha wek Îzmîr tê binavkirin. Li herêma Ege ya Tirkiyê bi dîroka xwe ya kevnar, bi pirçandî, pirolî û pirrengiya xwe, mazûvaniya gelek şaristaniyan kiriye. Li bajarê antîk Smîrneya ku di navbera Kadîfe Kale û Kemeraltiyê de hatiye avakirin, cuhiyên Seferadê ku di sedsala hevdan de ji Endulisê bo Anatolyayê hatine sirgûnkirin, bi avakirina dehan hewra, sînagog, dibistan û nexweşxaneyan bi zimanên xwe yên ladîno û kevneşopiyên xwe, mora xwe li mîrateya bajarê Îzmîrê dane. Sinagoglar Süleyman'ın mabedi. Sînagogên Cihûyan li ser esasa perestgeha Silêman hatine avakirin û sembola her tiştî heye. Ev cihê qurbangehê ye, ev der jî cihê pîroz e. Li sînagogan ji serdema navîn vir ve êdî mehfîla jinan hene. Li vî beşa jorîn jin ayînên xwe dikirin. Yanî li sînagogan jin û mêr ji hev cihê rûdiniştin û îbadet dikirin. Niha beşa jinan nayê bikaranîn. Ev der semta dîrokî ya Kemeraltî ye ku berê wek taxa Cihûyan dihat binavkirin. Li kolana Hewreyan neh hewra û sînagog bi piştgiriya Yekîtiya Ewropa û bi fonên konsolosxaneyên biyanî di salên dawî de hatine restorekirin û restorasyona hin ji wan hêj berdewam dike. Berê xwe didin nav kûrahiya dîroka Cihûyên Îzmîrê. Li sînagoga Etz Hayîmê, nivîsa Îbranî ya cînarê xwe wek xwe hez bike me pêşwazî dike. Etz Hayim yani yaşam ağacı. Em niha li sînagoga Etz Hayîmê ne. Navê wê ji dara jiyanê tê. Sînagogên li vir hemû di destpêka sedsala hevdan de hatine çêkirin. Cihûyên ku piştî sala 1492 diyan Bi xirîstiyanbûna Îspanyayê koçî Anatolyayê kirin, ev sînagog ava kirin. Hebûna cihûyan li Anatolya û Egeyê digihêje berî zayîna Îsa heta salên pênsidî. Ev çar stûn li hemû sînagogên Seferadê hene, bi taybetî jî li Îzmirê. Ev çar stûn çar bingeh û hêmayên cihûyan temsîl dike. Li vir jî teyva heye yanî kursî û mînbera duayê. Bir yapı var. Li Îzmîrê heya salên 1950an jî 10% nifûsa bajêr ji cihûyan pêk dihat. Lê piştî qanûna varlikê ya 1942 diyan hejmarek cihû ji bajêr tên sirgûnkirin. Beşek mezin ji wan berê xwe didin Îsraîlê. Beşek ji wan jî diçin Ewropa û Amerîkayê. İzmir Yahudi Cemaati. Cemaeta Cihûyan a li Îzmirê cemaeteke bihêz e. Bi sedsalan 10% nifûsa Îzmirê ji Cihûyan pêk dihat. Demekê hejmara Cihûyên Îzmirê digihîşte 40 hezarî û wê demê taxa ku niha em lê ne dijiyan. Ji xwe li derdora me şeş hewra hene. Ji derveyî kolana hewreyan jî sê sînagog hene. Her wiha li taxa Cihûyan avahiya Serokê Xaxaman nexweşxane û dibistana kevin hene. Yanî li vir taxeke mîrateya çandî hatiye avakirin. Li vî taxî êdî cihû najîn. Yên mayî çûn semta Alsancakê bicî bûn. Her ku çû nifûsa wan kêmtir bû. Ew nifûsa 40 hezarî daket heta hezarî. Zimanê zikmakiyê cemaeta cihûyan ladonî ye. Berê hemû bi ladonî yanî zimanê spanyoliya cihûyan diaxivîn. Ev der taxa kevna cihûyan. Lê êdî cihû tê de najîn. Li aliyê din niha bi kêmbûna nifûsê re êdî kesên bi zimanê ladîno diaxivin gelek kêm bûne. Hema hema kes bi zimanê ladîno naaxife. Ya rast ev berhem û sînagog bêxwedî mabûn. Lê di 15 salên dawiyê de bi restorasyonan hate zindîkirin û gihîşte roja îro. Mucho merci. Kolana Hewreyan ji ne sînagogên bi navê Bikur Holim, Bet Hîlel, Sînagoga Portekîzan, Etz Hayim, Hewra, Şalom, Algazî, Foresteros û Sinyora pêk tê. Bi zindîbûna kolana Hewreyan, salane bi hezaran geştyar û cihû berê xwe didin vê derê û dibin şahidê vê dîroka qedîm. Neh sînagog û hewrayên ku ji aliyê cihûyên Seferadê ve li Kemeraltiya semta dîrokî ya Îzmîrê hatine avakirin, niha bi konsepta muzeya servekirî ji bo serdêran tê vekirin. Bi vê projeyê tê armanckirin ku mîrateya cihûyan ya Îzmîrê ji bo nifşên nû bê neqilkirin. Omer Sönmez, Rûdaw, Îzmîr.